كيفك؟ Ezle. Merhaba. Çay. Başım tu çawa yî? Baş. Slavên hezkirinê ji bona tevahiya bînerên ku di van kêliya dil me temaşe dikin, bê guman bi kêliyên xweş, bi van rojên xweş û taybet em hîn bi wer berdewam in di pêşbirka rojiyê de. Ji xwe îro xelekek din em ê bi we re bin. Di van rojê xweş de û di vê dema xweş de, di vê hinkaya hanê de em borin bi xelekek nû heta dawî li me temaşe bikin, binerin çi bi me re derbas dibe, em temaşe bikin. Merheba. Erê. Tu çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Ebdulkerîm. Ebdulkerîm. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ez Dirbêsiyê im. Belê. Em ê ji te re bêjin Kerîm. Dibe? Kerîm ez pirsekê ji te bikim. Ku te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Tu kari ji mir navê sê gundê nêzîkî Dirbêsiyê bêj. Amûdê. Amûdê? Amûdê ne gund e. Bajar e. Besar. Gund gund navê sê gund e. Tiltemir. Na Tiltemir jî ne girêdayî me Kerîm. Ka Qermanê. Qermanê. Ey ev yek ê. Hema. Hema jî bajar e. Qermanê yek çêbû. Ha yek qermanê çêbû. Yeka dinê jî bêj. Ha alîkariya te dikin Kerîm. Çetelê. Çetelê. Erê bû di do. Ma yek. Bê xenamiye ya kerbettilî. Kerbettilî. Û xenamiyê. Û xenamiyê. Bû çar heb. Bû çar. Gelekî spas Kerîm ji xwe bersiva te rast e û diyariya te ji kampanya Esed De'doş Keremik. Saet xweş. Ez dixwazim. Merheba. Ehlen. Çawa yî? Sax. Ya bo em karin navê te nas bikin. Hacî Hiye. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ya bo em ê pirsekê ji te bikin ku te bersiva rast da ez ê diyariyekê bi te tu hazir e? Çawa? Ez ê sualekê ji te bikim. Suala min dibêje çend sal di ser komkujiya Ermeniya re derbas dibe? Ê walla vay ez nikarim ji te re bêjim. Tu zanî ew di 24 meha çara de bû ha. Ê ez nizanim, ez ez nexwendî me. Ka ez alîkariya te bikim. Tu dibêje 106 sal ya 107 sal ya 108 sal. 108 sal. 107. Min em alîkariya ya vê xwe kir hevkî hat bîra te. Belê ya bo ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bik. Saet xweş. Gelekî spas. Hela û sehlen ser çavê min xur bijor. Merheba. كيفك؟ Ezle. شو اسمك؟ Lorenz. من درباسية؟ آه. لورنس انت تحكي كردي ولا عربي؟ عربي. تمام مرحبا هلا. تشاوي باشم. نابيتا چیه؟ Evrî. Evrî درباسية اه هون بليزن دیسکا کرومپانیەسێ آه. تجي زانن؟ Em ê bilîzin em hersî û ê bi serket ez ê diyariyekê bidim wan û heger ez serketim diyarî ji min re tamam? Dê Allah dest pê bikin. Dê Allah. Dê. Krompanyesê. Careke ez. Elf hata tiklesê. Dewim birebihin careke yalla. Krompanyesê. على تكلسي انت ربحت معنا هاي من مطعم جودي. تعال تعال نكمل اللعبة. يلا مرة ثانية. دي كروم بان يسي على البطاط كلاسي جاركي أولى بك. تمام بجاري وابك. يلا. كروم بان يسي تجي بسركت وديارية تيش كامبانيا روش كرم بك. ساعات خوش. شكرا. ساعات خوش أبريل. مرحبا. هلا. تشاوي باشم تشاوي. باشم قالك سباس نافيتا چیه؟ شيرين. نافيتا پر خوش وەک ناوێ منە. شێرین تش دربێسیە؟ آه. شێرین ez ê pirsekê ji te bikim gote bersiva rast da zê diyariyekê bidim te. Pirsa me ji xwe ew mamikeke hezûrake dibêje xişt mişt li quncik rûnişt ew çi ye? فرمالك. Bermalk. Hinek dibên bermalk, hinek nê navekî din lê dikin. Ez dibêm. Yanî hûn li malê dibêjin bermal. Te ji ku nas kir? Kê ti carî pêş te gotiye? Mase li navê xanê xist bişt. Belê bersiva te rast e. Ji xwe hinek hene ji devêla bêjin bermal dibêjin melkes. Wilo jî dibêjin. Erê, ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Esedê de kerem bik. Saet xweş. A te xweştir. Merheba. Çawa yî? Baş im, tu çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Ebdulbarî. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ê. Kê navê te li te kiriye? Ev navê kê li te kirin? Ê bavê te yî, biborîn ê apê te yî, ê kalkê te, ê xalê te, ê kê ye? Ê kalkê min e. Navê kalkê te li te kirine. Navê te pir xweş e. Ebdulbarî ez ê pirseke ji te bikim. Destpêkê te ri dibistanê. Refê çenda ye? Ê sisiya. Ê sisiya ye. Tu tîpê kurdî nas dikî? Ê ji mir wan bêje. Hele ji mir tîpa bêje. Tîp. Erê. A. Erê A, B, C, Ç. A, B, C, Ç. Ê. Bêj. Lo. Hele bi aciz neke. Wetiran. Ka de bêj. A, B, C, Ç, D, E, E, Ü, F, G, H. F, G, H. Pirsek dinê pênûs bi erebî çî pênûs? Pênûs. Erê. Em çi dikin ji pênûsê? Heşt. Na. Pênûs qelem e. Pênûs qelem. Ha. Ebdulbarî tu meriv ser ket kerem bik diyariya te kampanya Emînoyê saet xweş. Heta xweştir. Merheba. Ahlen. Çawa yî? Sahlen ser çava hûn sax bin. Ya dê ji xwe ne hewcî em te nas bikin. Ji xwe em ji bînerê xwe re bêjin ev dayika me goberî demekê me hevdîtin pêr kir, me ser jiyana wê bi hev re nas kir. Ya dê ez pirsekê ji te bikim. Got te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Te got çi? Te got erê. Min got erê. Ya dê tu kare ji min navê du ciyê dîrokî li Rojava bêje. Wilo gelekî kevn in, gelekî dîrokî ne. Çi zanim navê. Ez alîkariya te bikim. Erê. Ji min navekî tenê bêje. Bêje Eyndara ya Girê Moza. Girê Moza. Bersiva xwe tekîd dike. Tu bersiva xwe naguhere. Belê ya dê ji xwe bersiva te rast diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Gelekî spas. Ji xwe bînerên hêja û delal ji bo ku hûn bixwazin xeleka dayika me bibînin bêguman me lînka wê derbasî nava telîqata bikin hûn karin di wê de re lê temaşe bikin. Bînerên me ji bona îro jî bi van kêliyên xweş hat derbaskirin li benda me bin sibe bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê rast çend romane lê bêguman di van rojên gomane Em ê kêlînî pir xweş li ser Dirbêsiyê û taybetmendiyên xelkên Dirbêsiyê ji we re bidin diyarkirin. Em ji bo we dibêjin bi xatirê we.